کۆمکوژیە ئامۆدەیە کۆ پەیەدێ تێدا شەش سڤیلێن وی باژاری لێ کۆلانەکە ئامۆدێ بێگونەه کوشتن. ئەو کۆمکوژی تە 27 حەزیرانە ساڵا 2013 ڕوودا بوو. بەری وێ چاڵکڤانên ئامۆدێ کۆنەکی مانگرتنê lê dijî siyaseta peyedê vegirin û di wî konî de girava birçîbûnê dest pê kirin. Ew jî di navbera 19 ta 27 heman heyvê ji heman salê. Ew konê ku ciwanên Amûdê têde girava birçîbûnê dest pê kirin, di tanişta mizgefta Salaheddîn lê serêya sereke Amûdê qamişlo bû û di bin wî konî de bi dehan ciwanê Amûdê redkirina xwe ji kiryarên peyedê re derbirandin. Konê mangirtinê yê Amûdê herwiha hatibû vegirtin ku ew mangirtin lê bin hatî li darxistin bi mebesta daxwaza serbestberdana sê ciwanên çalakvan ku du ciwan ji hevrêza Amûdê bûn û yek endamê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê bû ku ji aliyê peyedê ve bi tometên cuda û dûr ji rastiyê hatibûn girtin. Ew jî her yek ji serbestnecarî, welat vîto û Dêrsim Umer. Tometên peyedê tenê bihaneyek bû ji bo şerê şoreş û şoreşvanan bike ku yekemîn bajarên Kurdî bû di Sûriyê de beşdarî di şoreşa Sûriyê de kir û ew mangirtin di 19 heyva şeşa sala 2013 de ji aliyê sê çalakvanên hevrêza Amûdê dest pê kir û piştre hejmara mangirtiyan bêhtir bû ta gehişt 24 kesan. Ne tenê mangirtî di bin wî konî de şev û rojên xwe derbas dikirin. Lê gelek ciwanên Amûdê tevlî wan dibûn û şevbûhêrkên dirêj bi stranan xemilandin. Ew konê mangirtinê ji aliyê peyedê ve di 27 heyvê de hat şewtandin û têde şeş sivîl bi xwîneka sar hatin kuştin. Peyedê bi şewtandina wî konê mangirtinê li bajarê Amûdê û bi encamdana komkujiyan li Rojavayê Kurdistanê mîna komkujiya malbata Bedro, komkujiya Birç Ebdal û gelek komkujiyê din hewl da ku metirsiyê bixe di nava dilê welatiyên Kurd e. Herwiha nameyek bû ji bo tu kes li dijî kiryar û siyaseta wê neraweste. Çend sal û dem derbas dibin, birîna dayikên şehîdan nû dibe û qet nayê ji bîr kirin. Pirsa ku di mejiyê miletê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê dimîne, çima taniha kujerên zarokên wan azadin û dipirsin jî gelo wê rojek were ew tawanbarên xwîna zarokên wan bêguneh rijandî werin sizadan. Gelo wê rojek were birînê dayikên şehîdan were kewandin.